Roj baş guhdar û temaşevanên Radyoya Bûyerê FM li ser pêla 103.5 hûn guhdarî me ne her wiha temaşeyî me dikin di riya rûpela me re Bûyer Erebî wekî me di destpêka programa xwe cihê da diyar kirin dê mêvanê me birêz Luqman Ehmê be berdevkê Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê niha di riya xeta me ya telîfonê li gel min e. Roj baş. Roj baş. Roj baş careke din spas bo vê derfetê dixwazim vê pirsê destpêkê bikim. Birêz Luqman Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hevrêziya Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD derbarê tevlîbûna zarokan nava hêzên leşkerî de mekanîzmeyeke nû diyarkirinbûn armancên wê çi ne çima di vê demê de ev mekanîzm hate diyarkirin hate ragihandin? Dem baş ji bo we û ji bo guhdarên hêja. Ji xwe alo. Belê kerem bike em dengê te dibihîzin. Hêzên Sûriya Demokratîk ev ne cara yekê ye ragihandineke wisa yan biryareke wisa dide. Di 2018 de di meha Eylûnê de biryarek wisa ji Hêzên Sûriya Demokratîk derkete pêş. Bi dû di 2019 de di meha şeşa de ew jî peymanek bi Netewên Yekbûyî re îmze kir ji bo parastina zarokan di dema şeran de. Ji xwe hîna ew îmze hanê weke ku dibêjin ziwa nebûbû, êrîşên dewleta Tirkiyê hatin bi ser herêmê de û herêma Serêkaniyê Girê Spî dagir kirin. Ji bo wilo dema ku biryarên wisa derdikevin hinek ji dema rewabûnê, istiqrarê tê xwestin heta ku pêk bên û bi cî bên. Ji ber wilo Rêveberiya Xweser hem Hêzên Sûriya Demokratîk xwestin mîkanîzmeya wan peymanê ku îmze kirine bi Netewên Yekbûyî re êdî têxin pratîkê de. Yek ji rengê xistina wan di pratîkê de ku bîroyek bêne avakirin li hemû hereman da ku kesên ku zarokê wan, xizmê wan, merivê wan, nasê wan tevlî hêzên leşkerî bûne da ku gilihê xwe li wê deverê bikin. Ser vî esasê hane ev mîkanîzma ku doh bi biryarek ji Rêveberiya Xweser hate erêkirin wê têkeve pratîkê. Hûn ji temaşevan û guhdarên me re birêz Luqman diyar bikin ku mekanîzme wê kengî cîbicî bibe, cîbicîkirina wê wê çawa be? Weke hatiye diyarkirin di hundirê mehekê de wê ev mîkanîzmaya bi cih bibe, wê li her kantonekê ji kantonê Bakur Rojhilatê Sûriyê wê bîroyek vebe li desteyên kar û barên civakî. Yanî em bêjin li kantona Qamişlo wê mektebek hebe, wê li kantona Hesekê hebe, li ya Dêra Zorê, Reqa, Minbic, Tebqa, Kobanê, Girê Spî, hem wisa jî li herêma Şehbayê. Di vî alî de hemû xizm û nas û dostên zarokên ku dibêjin tevlî hêzên leşkerî bûne, karin gilihê xwe bigînin devera ku ew lê jiyan dikin. Ew de bîroya ku heye jî yekser wî gilihê hanê dişîne bîroya navendî ya li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ew bîro jî Yekser careke dî wî gilihî çîne bîroya parastinê Mekteb Dîfa. Mekteb Dîfa dirga xwe re dişîne ji serdarên hêzê Sûriya Demokratîk ew jî li aliyê din kesekî asta herî bilind bi hevdor têkilî dikin. Di wir de Ev bûyera ku heye ku dibêjin çêbûye, lêkolînê lê dikin. Dema ku wisa derdikeve ew zarokê hanê radestî mekteba ku gilih jê derketiye. Radestî wir dibe, ew jî li wê deverê radestî xizmê wî dikin, semyanî wî dikin. Birêz Luqman ev mekanîzme ser encama zexteke navdewletî hatiye avakirin? Na yanî Rêveberiya Xweser hem Hêza Sûriya Demokratîk ji destpêkê de ne armancê wê ye ku ê temen biçûk tevlî hêzên leşkerî bike. Weke ku hûn dizanin hacetê hêzeke bi 100,000 leşkerê wê heye, hacetekî çend kesên temenbiçûk gotêne jimartin ser tiliyên desta ne bi hacet ku tevlî wa bibe. Di berê de siyaseta wê ne ku zarokan tevlî şeran bike. Ema ji bo ev mîkanîzma hanê serrast bibe ji ber hûn zanin carna jî em di rewşeke ne aram de ne, îstiqrar di gelekî li herêmê tune ye. Zarokin jî bin temenê 18 salî de carna hemaset ewa cilê leşkerî li xwe ke û çekekê ra ji deyne ser milê xwe di bîr û baweriyê wî de dibîne tiştekê qenc e. Wisa jî ew jî hinek serdanê hêzên leşkerî li deverna dikin, tevlî wan dibin. Dibin israra wan de carna tiştin wilo derdikevin. Ne ku hêzên Sûriya Demokratîk dixwaze kesên di bin temenê 18 salê re ku wan bike leşker. Hûn jî dizanin dema ku êrîşek li deverekê çêdibe carna carna hemû kes racî sîlahê xwe û derdikeve parastinê. Yanî mînaka Serêkaniyê gelek kesa ji malê derketin rahiştin çekê xwe û şerê xwe kirin, berxwedana xwe kirin ji bo ku welatê xwe biparêzin. Ema ji ber ku ne siyaseta Hêza Sûriya Demokratîk ji ber wilo jî hûn dibînin raporên navnetewî jî dema ku derdikevin dibêjin kesên ku di nav van Hêza Sûriya Demokratîk herî kêm in ji ê temenê biçûk. Yanî heger em bêjin zêdeyî 100,000 leşker Hêza Sûriya Demokratîk heye wextê ku em çend heba bijimêrin ser desta nakeve nisbeyê dijî, nakeve rêjeyê dijî. Ema tevî wilo jî Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser xwestin ew tiştê ku heye jî bêne sekinandin û pêşiya wan bê girtin di riya vê mekanîzmê. Ji ber ku hûn zanin danûstandinê sivîlan, malbatan bi hêzên leşkerî re hinek astengiyê wê hene. Ji bo wê ev bîroya sivîl hate avakirin ji bo ku danûstandin hem gilih yekser bigihê cihê têkildar û ji xwe di hundirê mehekê de wê hem navnîşanê wan hem nimrê telîfonê wan hem îmêlê wan wê diyar bi ji bo hemû kesî. Ne wisa tenê dibil deverna gilih tune bi jî ema dema ku raporeke derdikeve ku tiştî wisa heye ev mektebaya yekser kare mudaxele bike ku wê meselê çareser bike. Yanî ne timî di riya gilih dir. Belê. Û heta saziyên civaka sivîl jî û kesên mijûl dibin bi mafên zarokan karin vê meselehanê derxine pêş û ew jî raporekî pêşkêşî wan mekteba bikin da ku mesele çareser bibe. Ya dîtir aliyên ku wî gilihî dikin wê nasnama wan veşartî be, wê ti kes nasnama wan nas nake. Dibe gelek kes bêjin hey fişar li ser me hebin, hey daxt bêne ser me em gilih nakin. Di wî alî dijî bera hemû kes yanî zanibe wê di wî alî dijî nav û nîşanê wan hem cihê golê jiyan dikin wê bimîne veşartî di hundirê cihê golê gilî kirî. Belê. Birêz Luqman aliyên fermî yên Rêveberiya Xweser ku wê têkilî an ku hevrêzî pê re bibe da ku ev biryar bi cih were. Fêm nebû kirin bi. Aliyên fermî, em bêjin cîhetên fermî yê ku Rêveberiya Xweser ku hûn ê têkilî an ku tensîqê li gel wan bikin ta ku ev biryar cih bi cih bibe. Yanî Rêveberiya Xweser me got mîkanîzma ava kiriye, ev mîkanîzm ji kantonê dest pê dike heta ku digihêje Bakur Rojhilatê Sûriyê. Bakur Rojhilatê Sûriyê têkilî bi bîroya parastinê Mekteb Dîfaa re dibe û ew jî di riya xwe re ji ber ew êdî cîha leşkerî, aliyê leşkerî ye, ew jî yekser bi Qiyada Sûriya Demokratîk danûstandinê dike û li ser wî esasê hanê pirsgirêkên wisa çareser dibin. Baş e birêz Luqman ger em bêjin tekez bû ku gilî di cihê xwe de ye. Tedbîrên ku hûn ê bistînin derheqê kesên ku ev kar kirine ceza wê hebin gelo? Ana ji bo wê piştî ji xwe ev biryar derket û çi kesên wî karî bikin wê lêpirsîn derheqê wan de çêbibe û li ser wî esasî wê bê cezakirin li gorî rêziknameyên hundirîn yan qanûnê leşkerî ku hene di hundirê Sûriya Demokratîk de. Hejmara wan ofîsên wergirtina giliyan wê çend bin, belavbûna wê ya cografîk ger hûn şîrove bikin? Me got em ê carek din dubare bikin. Wê nivîsgehek li kantona Qamişlo be, yek li kantona Hesekê, yek kantona Dêra Zorê, yek li Reqayê, yek li Tebqa, yek li Minbic, yek li Şehba, yek li Kobanê û yek li Girê Spî. Hejmara giştî li herêmê min bêjin çi qeyse ye? Hem deverên ku wê lê bêne danîn neh bîron in, neh bîro. Birêz Luqman kî hatiye erkdarkirin ku rêveberiya van ofîsan bikin? Na weke kes weke nav hînakê ne diyar in. Di hundirê mehekê de me got hemû karê van ofîsan wê bi rêk û pêk bibe û ji wê çaxê wê diyar be kî ne, li kû derê ne, navnîşanê wan çi ne, bi vî rengê hanê wê diyar be. Birêz Luqman berî niha jî we behsa saxlemî û sirriyeta xwediyê gilî kiribûn. Hûn ê çawa vê yekê bikin? Nehat fêhmkirin. Yanî dema em dibêjin kesên wê gilih bikin nasnama wan wê neyê naskirin, vî rengî han wê neyê naskirin yanî. Wê ti aliyên din nikaribin ji vê nivîsgeha han navnîşan hem navê kesên ku gilih kiriye bide diyarkirin. Gelek spas. Ji bilî mektebên ku pê ve girêdî. Yanî mînak ez dibêjim heger li Qamişlo gilih çêbibe wê hale here. Hale û navê kesê ku tevlî bûye, ne kesê ku gilî kiriye. Bi wî rengê hanê wê her bigihêje heta ku bi dawî bibe. Belê. Gelek spas. Di dawiyê de gotinek dawî ji te bibîzim hûn dixwazin çi bibêjin? Em we spas dikin û ji xwe em careke din tekîd dikin ne siyaseta Rêveberiya Xweser û ne hêzên Sûriya Demokratîk bo kesên temen biçûk tevlî hêzan bikin. Careke din ev biryar xwedî û careke din tekez bikin tekîd bikin ku ew siyaseta ku Sûriya Demokratîk dimeşiya careke din gavên pratîkî de bi cih bike ji bo ku gelê me rast be û hem hemû kesên bixwazin bigihêne agahiyan û rastî duriya ka kesên biçûk hêzên Sûriya Demokratîk hene yan na bi rêyeke hisanî karibin bigihêjin wê armancê. Spas Birêz Luqman Ehmê Berdevkê Fermî yê Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku tu tevlî me bû bimîne di nav xêr û xweşiyê de. Spas careke din bona we jî guhdarên Radyoya Bûyer FM li bendî me bin piştî vê navberê xeleka we xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam dikin.